Merheba temaşevanên hêja. Ji Mêrdînê, ji Qemorê hûn bi xêr hatin kanala otomobîla min. Em dîsa bi babeteke cuda li pêşberî we ne. Lewra em danasîna otomobîlê nakin, em ê danasîna şanzumana manuel bikin. Wek hûn zanin me berê danasîna şanzumana otomatîk kiribû, vê carê jî em ê behsa şanzumana manuel bikin. Niha jî em li hundirê otomobîlê ne, em behsa pergela şanzumana manuel bikin. Berî ku em behs bikin, me berê jî behsa ya otomatîk kiribû ku em bêjin cudatiya wan çi ye ya otomatîk ya manuel. Cudatiya wan ev e ku ya manuel de tu bi piyê xwe û destê xwe fitêza diguherîne. Di ya otomatîk de robotik heye ji dêleva te fitêza diguherîne. Cudatiya wan ev e. Vanê di manuel de di vir hejmar hene. Sev yek, di du, sê, çar, pênc, şeş êdî. Yani bes şeş fitêzê wê hene û re jî rîzay yan jî return a îngilîzî ye. Yani paş de didare dema te ew dikî divê ew dikî. Wek ku em bêjin di vir jî diyar e padankê paş de bibin. Sê heb pedal hene di a otomatîk de di do hene tenê frên heye û gaz heye di ya manuel de debriyaj heye. Bi vî awayî ji xwe tu çawa dixebiti em behsa wê bikin. Pêşiyê em ceyranê bidin sîstemê. Ji bo ku tu bidê pêşiyê divê tu pêl li debriyajê ke. Daha otomatîk de tu pêl li frênê dike û tu xebitîne. Heya tu pêl nekê otomobîl naxebite. Pêşiyê min ceyranê berdinê. Heya ku van empûlê wê wan îşaretên wê vemirin dûre tu Carekê din wilo dizîvirînî û dixebite. Û ji xwe dema ku tu di vir frêna desta heye tu dixebitîne tu pê li frêna desta dadixê nigê te li ser frênê yê û tu tîni ser yekê bi vî şiklî tîni ser yekê û tu dixebitîn. Dema tu dajorî jî tu fitêza diguherîne. Tu dîsa pê li debriyajê dike û tu meselen bêjin dixwazi bîni ser di duwa tu vî şiklî tîni jêr dibi ser di duwa. Çawa tê paş de bîni di ê Volkswagen de di otomobîlê wê din jî de jî ê Skoda jî ê Seat û ê din de jî di ji bo ku tu ew bikî di ê normal de mesela wilo destê xwe tu vî şiklî tîni û tu dawî tîni. Tê ser a dawî. Berê ê Volkswagen de tu wilo pêl dikiyê tu wê jêr de pêl dikiyê û tu bi vî şiklî tîne ser a dawî. Ê Ford de tu bi jor de mandala wê dikişîne û tu wilo dibe û tê ser a dawî jî. Yani vêyayê em hinekî behsa ku tê wextê ku di kaşa de Wek ku me a otomatîk de jî behs kiribû, di kaşa de dê çawa erebê otomobîlê bisekinîn em ê derbasî wêya bibin. Niha em hatin cihekî kaş wek ku em ya otomatîk de jî behs kiribû heman girîng e. Em ê çawa otomobîlê bisekinîn. Dê manuel de çawa bisekinîn? Niha min nigê mî çepê li ser debriyajê ê rastê ser frênê yê. Ê motor dixebite û frêna desta daxistiye, mêrane kiriye. Ez ê niha frêna desta rakim, ez ê berdim wê giranî her ser dîskê frênê nar ser şanzumanê ji bo ku şanzuman neyêşe ez ê berdim niha erebe bileqe wek ku hûn jî dibînin leqiya niha çû ser dîska û zê pêlikim debriyajê û zê. Motora xwe bisekinînim. Divê ew jî ser netarê be. Fitêz ser valahiyê be. Ji bo ku neherike yani îhtimalê kûlo neherike wextê ku serberjêre be hûn ê bînin ser fitêza paş û serberjore be jî hûn ê bînin ser ya yekê ji bo ku ku îhtimale biherike fitêz wê bisekinîne bi vî şiklî. Temaşevanên hêja hêvî dikim vîdeoyek bi dilê we çêbûye. Kanala me biecibînin parve bikin û çi qas biecibîn parve bikin ew qasî vîdeoyê xweştir em ê danasîna otomobîlên xweştir û taybetiyê otomobîlan bikin. Ji Zinarê ji Mêrdînê bi xatirê we bimînin xweşiyê de.